Silêman dema te xweş be. Çima te berê xwe da Til Temir Silêman? Çî nih li bajarê Til Temir hebû gelo? Her wiha heta kîjan astê bajarê Til Temir zehmetiyan di peydakirina avê de dibîne? Em dixwazin tu vê yekê ji temaşevanan ragîne. Beriya mehekê min jî behs kir, êdî şande berê xwe dabûne stasyon û qaşo digotin em ê vê pirsgirêka han ji binî de çareser bikin lê heta niha me tiştek nedîtibû. Gotina xelkê bajarê Hesekê jî dibêjin em dengê aj dibihîzin lê em ti arvanî nabînin. Tenê gotin lê tiştê ser erdê tune ne kerem bik. Roj baş Aras, bi rastî jî wek te behs kir mehek derbas bûye ew şandeya derbasî bajarê di serê kaniyê bû, di wir de jî çûn stasyona Elok dîtin. Li vê derê li bajarê Til Temir û Hesekê ava Elokê dîsa kete em bêjin rojevê. Ji xwe av rojane Ev rojeva xelkên Hesekê û Til Temirê ji ber ku zehmetiyek pir mezin tê kişandin bi hatina havînê bi peydakirina avê bi rastî jî ava tê peydakirin gelekî qirêj e em kan bêjin ji bo vexwartinê jî nabe lê ruxmê wilo jî xelkê me yê li Hesekê û Til Temir êşekê dikişînin. Bi rastî jî em em her demekê ji Til Temir em ji Hesekê beşdar dibin. Em nerîna xelkên Hesekê êş û azarê ku dikişînin ji bo peydakirina avê Em radigihînin lê bajarê Til Temir ne kêmî Hesekê ew jî heman mijarê dikişe heman êşê heman mijarê li Til Temir jî heye. Ruxmî got Til Temir tu kanibêjê 20 deqa dûrî serê kaniyê yê 40 kîlometre ava vexwartinê lê heye lê li Til Temir nayê peydakirin ji ber ku dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê stasyona Elok hatî sekinandinê û nahêlin av ber bi her du bajara de were. Bi rastî êşek pir mezin li her du bajara tê kişandin. Zêdetirî milyonek însan ev êşê dikişîne. Gorî ku ber xelkên em bêjin cîhanî heme dibînin ev êş jî tê kişandin. Lê ruxmî wilo jî heta aniha tu Çareserî ji vê pirsgirêkê re nehatiye dîtin. Ji xwe ew şandeya derbasî bajarê Serêkaniyê bû, çû stasyona Elok jî dît. Hêvî da xelkên Hesekê û Til Temir û gundewarê wê got stasyon demek nêz de ê were vêketin, pirsgirêka avê were çareserkirin. Lê piştî mehekê bêdengiyek çêbûye. Ew ê jî rojane tê kişandin. Bi rastî jî gava tu di nava kolanê bajarê Hesekê de digere, tu ew dîmenê dibîni ku tu ew tiştê dibînin zarokê biçûk satlên avê rakirinî yan debên avê rakirinê ku ew deb ji em bêjin ji wan girantirin lê ji bo peydakirina avê ew êş tê kişandin zarok bê mezin bê kesên bi emir mezin ev êşê dikişînin peydakirina avê gelekî gelekî zehmet e li Til Temir jî heman mijarê me berê behsa her çar kampê Li Hesekê jî kir kampa Serê Kanî, Waşûkanî, kampa Erîşa û kampa Holê jî hemû ava xwe ji stasyona Elokê digire, ew jî zehmetiyekê dikişîne. Li bajarê Til Temir jî heman mijarê, ji ber ku bajarê Til Temir ew jî zêdetirî 4000 penaberên û koçberên Serê Kaniyê li vê derê bi cî dibe. Li dibistana yê li gundê Til Temir ev gundê ku li ser Xabûrê dimînin. Gelek malbatên til serê kaniyê li vê derê dimîne. Ew jî ew êşê dikişîne. Bi hatina havînê jî bi rastî gelek nexweşî bela dibe. Nexweşiyên ku laş bê, nexweşiyên ku mehdê bê, zik êş bê. Bi rastî jî ew jî girêdayî bi avê ne peydakirina avê, zehmetiya peydakirina avê. Em ana li Til Temir in, em ê hinek nêrînên xelkên Til Temir bigirin ku ev şeş sal derbas bû av nayê peydakirin. Êşa avê li Hesekê û Til Temir heman mijar e, lê rewşa Til Temir ji bo avê çawa ye? Dema we xweş be. Ser çava gelkî bi xêr. Bi rastî ji bo mersela avê û êşa miletê me ji avê dikişînin pir pir tengav bûne. Bi rastî ji ber ku him dinya germ e jî û em ne tevî di havînî zivistanî av tune yanî ji dergeha ke em bêjin serê kanî hatî dagirkirin ji ber dewleta Tirkî ya dagirker hatî Gelek erdê Sûrî bi dayî ber xwe yek jê statuya Elok tê de yî. Ew statuya Elok a ke em bêjin Muqataa Cezîrê yanî ji Til Temir û gundewarê Til Temir heya bigê Hesekê û gundewarê Hesekê li ser vê statuyê bûn. Ava xwe ji wir dikişandin. Bi rastî av digiyat Hesekê jî. Em bêjin ev zêdetirî heqwa sal ev ava a tê vexwarin yanî a bi rastî ji bo tenduristiya însan a ke dikaribin vexwin yanî. Ji bo ke bê nexweşî nekeve hema hinkî meqbûl bû. Bes hema em dibînin îro. Tunebûna avê bi rastî gelek astengî hene. Ana li Til Temir çawa avê peyda dike? Ew jî xezan in. Ew jî sehrîcê avê ne. Gelo ew ava tê peydakirin ji Hesekê re ji hema tê peydakirin bi rastî jî qirêj e. Nexweşî çê çê dibe. Li Hesek li Til Temir jî heman mijar e. Rêka sehrîca hûn avê peyda dikin ew ava tê ji we re paqij e, ne paqij e, nexweşî jê çê dibin yan na? Bi rastî eynê, eynê em û Hesekê eynê êş û eynê mijar e. Yanî ava a gider Hesekê tê ji mer jî, Şemoka û ji Til Erbûş. Ê ew bîranê Til Erbûş jî bi rastî ew ava wê madak tê de yî wek remla hûr tê de yî. Milet mecbûr in yanî bêneçar dimînin wê avê vedixwin ew av jî gurçika xira dike, ji alî tenduristiyê ne baş e. Gelek hene yanî dixwazin tiştnî siyar kin wek em bêjin a Misfayê avê siyar kirin ser henê. Ew jî avek jêr lazim yanî kemiyak av lazim. Nêviyê avê dirjînin, nêviyê avê dibi paqij dibi ew jî mesrefek. Bi rastî êşek pir ezar dikişînin miletê me. Em jî hewl didin gorî derfet û imkaniyê me rêveberiya xwe ser bi şaredarî bin, heya ku em dikaribin ji miletê xwe re bes ema di êşekê re di astengiyekê re derbas dibin. Bi rastî jî ev bîranê hanê em bêjin ne ji mecbûrî bi venaxwin yanî hema Til Temir He cewfiya avê daketî. Ana gelek bîrê sethî dikolin, ew jî te'dêl cewfiya avê dike, bîrê sethî ava te'l, ava şor e. Yanî heya li cîna dar xudra pê çênabin. Yanî em tiştnî dibêjin yanî gerek halak însanî, gerek mafê mirova, ev kesanê êge dibêjin em. Te behsa mafê mirova kir. Berê mehekê şandeyek derbasî Serêkaniyê bû, stasyona Elokê jî dît û hêvî li cem xelkê çêbû. Lê piştî mehekê bêdengiyek. Bêdengek bi rastî jî şeş sal e heta anha jî kes yanî bi karê xwe bi erkê xwe ranebûye û anha jî bêdengiyek e. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Bi rastî ev jî mafê mirov a li her derê dixwazin aloziyê çêkin û li her derê destê xwe têxênê wek dewletê hegemon nakokiya li her derê çêkin avê qut bikin şer derxin wek em dibînin li her derê li Rojhilata Navîn giştî destê xwe dane ser û yek jê ev munezema ke çû elok û berî mehekê hinek dîayet û hinek dîtin û di ragihandinê de û social media gotin wê ev elok vegere û ji nav heya serê salê hinek agahî digot heya mehekê bi rastî milet hepkî wilo bû mijara nîqaşê û ema ew dem ana heyana bêdeng e tişt tune yê. Ji ber wilo jî him dirêj dikin him hebûna xwe dirêj dikin him jî giş li ser serê miletê yanî ev pîlanê hem dewleta Tirkî yê heger Îsraîl be heger em kî be yanî tişkî veşartî nemayî giş pîlan ser serê miletê Û milet jî ber xwe dide yanî em bêjin nebêjin ber xwe dide. Nexweşî, nexweşî bi zarokan çêdibe gorî hûn diçopînin hûn bajarê Til Temir. Bi rastî jî li Hesekê gelek nexweşî çêdibin. Xesta gel rojane 30 haleyên ku zikê êş bê li nexweşiyên Çerm bê weke cereb li kampa bela bûnê li Til Temir jî ev mijar heye. Bi rastî yanî em bêjin heye nexweşî heye û hejmarek nexweşî hatî pêş ji ber ku ev av nes ne ne nayê vexwarin yanî ji bo tenduristiyê nabe bes ema milet mecbûr e vedixwin. A di da jî qutkirina avê çemê mey Xabûr ana bi carêr av tê nemayî ew jî hema ji serê kaniyê wextê dagir bûye. Him av ava elo qut bûyî him ava çemê Xêbûr qut bûyî. Wextê ku av jî qut dibe ew zahîrak ne baş alî tenduristiyê heyî havînî xaseten ji ber ku mesrefa a bajara dere ser wî Xabûrî tenê ava ne paqij e. Ew ava ne paqij çi dê çê dike sedema wê ew ew kelmêş ew gemar ew tiştê xwe lê dicivîne him Hesekê him Tilteme eynê mişkiletê re derbas dibe. Ew nexweşiyek heyî laşmaniya ew laşmaniya jî Heger ew mêşa bi dev û hemwelatiya bi dem kesê êgel vî bajarî gundewarê wê, ew laşmaniya jî bi meha rehet nabe. Yanî heger ew laşmaniya ew mêşanê bi laşê însan bi bi cîkî we xaseten wecih be, ew hanê jî bi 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 meha heya salekê jî îlaca wê û terasîmê wecih xera dike. Yanî ev tenduristiyek xeter ser me derbas dibe. Spas ji bo te. Belê Aras mêvanek di jî mir heye. Ji xwe hûn dayik in. Peydakirina avê zehmet e. Şuştin û veşuştin ji bo malê, ji bo cila, ji bo zaroka lazim e. Peydakirina avê hûn çawa dibînin? Zehmetiyek çawa hûn dikişînin li bajarê Til Temir? Bi Xwedê zehmetiyek gelekî zor e. Av kêm, av tune ye û ev ava sehrînca jî girtî em nizanin mezdereyê wê ji ku ye. Yanî va gelek hale li Til Temir derketine cereb. Ne ji neşiştinî. Xwe bi wê avê dişon bi cereb dikevin. Zikêşiya zarok e. Ana tu her meşfê zarok gelek halet hene zikêşî ketine ji ber vê avê. Ê tu di her xezanê avê vekî bi hostekê zingar û gemar û kilis giş terasibat çêdibî. Ê em mecbûr in em vê avê vedixwin em îstîmal dikin em pê xwe dişon em ê çer bikin. Ji bo mezina hûn wek dayik ji bo mezina zehmetiyekê hûn jî dikişîn ji bo avê. Bi rastî jî gelek car em dibînin sahrî cil derve disekinin malbat hene li ser şer dikin. Li kom dibin ji bo avê. Ji ber ku berdewamiya jiyanê bi avê ye bi rastî jî. Belê ma çawa zehmetî tune? Zehmetî heye heyat sehrîcê di eminîn û tu dibi malê jî dîsanê tê derkeve jor mala gizilam tê tune bi ew jin wê wê xertûmê hilgire heya bigihîn xizanê xwe heya dadigire yanî ev jî zehmetiyeke. Ê em ê çer bikin emrek. Li Hesekê xezan bi 30,000 het pênc xezan, pênc bermîl yanî ji 30,000 heta çel hezarî tê kirîn û ruxmî ku av ne paqij li vir Til Temir pênc bermîl bi çi qasî ye yanî em dibêjin xezanek sor hûn li vê derê bi çi qasî dikirin? Xwedê li vir av nêzîkî Til Temir e, av ne gelkî dûr e. Ê xezan ji 25 hezara heyanî 30 hezarî. Bes av ne paqij. Her carê ji bîrekê şiklekî dadigirin yanî ê malê biçûk wek mala min bi xwe zarokê min hindik in ez wê avê dikelînim. Em we rê venaxwin. Em dikelînin û em diparzinînin dawiyê gi tê vexwarin. Gi we rê tu vexwe ne ji gurçika re baş e ne ji madê re baş e ne ji tu tişkî re ne baş e. Me re pê ne sax dikeve. Nexweşiyê çêdike. Erê nexweşiyê çêdike. Spas ji bo te. Ser çavê me. Belê Aras wek mêvana min got yanî hinek malbat hene ji bo tenduristiya xwe rastî jî ku ew av ne paqij e, ew av tê kelandin piştre parzûn dibe piştre tê vexwartin bes hemû kes jî nikane vî tiştî bike ji ber ku malbat hene deh kes in, malbat hene heşt kes in, malbat hene 12 kes in yanî zehmetiyekê peydakirina avê jî bi rastî jî wek Til Temir Gorî mêvanê min got û gorî me şopan jî pênc bermîl av ji 25,000 heta 30 hezarî tê kirîn. Li bajarê Hesekê ji 30,000 heta 40,000 ew jî mesrefeke pir mezin e. Yanî tu ka nibêjê mehê zêdetirî 250 hezarî her malbatek av jêr lazim yanî yanî belkî tu bêjî gelek jî lê zêdetir derbastir dikî yanî 250 hezarî jî derbas dikî ji ber ku dinya havînê şiştin zêde dibe bi rastî jî qilîmê avê hene divê gwer vêxistin ew jî îtîmada wê giş ser avê ye peydakirina wê jî zehmet e mesrefeke pir mezin li ser malbata jî zêde dike yanî dosya avê ji şeş sala heta roja îro Di hemû malbatên Til Temir û Hesekê de tê nîqaşkirin. Rojane xelkên va bajarana ev êşê dikişînin. Êşeke pir zehmet e bi rastî jî. Yanî tu dibê berdewamiya jiyanê bi avê yê. Av jî nayê peydakirin. Her kes berî didê sehrîcên avê ji bo peydakirina avê. Bi rastî jî dîse min got, ez dîse jî dobare dikim. Yanî serê kaniyê ne gelekî dûr e. 20 deqeyê ji Til Temir heta serê kaniyê. Stasyona Elokê ji li wê derê ye lê ji ber ku dewleta Tirk ya dagirker ew şerên xwe li ser gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike ne bi avê tenê. Em dibînin ku çemê Xabûr hatiye miçqandin, li aliyekî de çemê Foratê av rêjeya wê daketiye. Yanî dewleta Tirk hemê rêbazê bi kar tîne ji bo xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tengav bikin. Ji wan jî bajarê Til Temir û Hesekê zêdetirî milyonek însan jî lê dimînin. Xêrî ku heçar kampê ku me behsa wan jî kir ew jî zehmetiyek pir mezin dibînin. Bi rastî jî li Til Temir me gelek car em e hinekî dirêj kir lê em ê bêjin gelek car me behsa laşmaniya kir. Nexweşiya laşmaniya ya Hebit Heleb li bajarê Til Temir zêde dibe ji ber ku çemê Xabûrî piştî hat sekinandin ev nexweşî zêde bela dibe hemû malbatên ku nêzîkî çem ev nexweşî jî li wan bela dibe û bi rastî jî wek mêvanê min jî got ji terasîmê wecih jî xera dike meha dimîne heta sax dibike ew jî sedema wê ku dewleta Tirk ya dagirker nahêle av bimeşî yan jî çem jî bimeşî yan jî avên paqij li herêmê peyda bibe. Belê Aras. Belê Silêman bi rastî jî ev serê şeş sala ye nûçeyên herî sereke di derbarê avê û stasyona Elok û dagirkeriya Tirkiyê ku weke kerteke siyasî li dijî gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bona koçberkirina wan ji herêmê bi kar tîne em vana dikin rojeva xwe ya sereke. Hêvî dikin ku zûdirîn dem de ev pirsgirêkaya were çareserkirin. Nûçekanê me Silêman Tewîl tu bawekî zindî ji bajarê Til Temir li gel me hazir bû gelekî spas ji bo te.